Profesor Doktor Fuad Cuma mamosteyê zanîngehê ji Polanda hatiye Kurdistanê. Bi xêr hatî Profesor Doktor Fuad. Kêfxweş bûm. Ez jî kêfxweş im. Bi rastî hûn tên vê derê dersan didin doktor lê zanîngehê? Bernamecekî Yekitiya Ewropa Unîversîtet li gel yanî camîa li gor camîe unîversîte li gor li gel unîversîtetê kar dikin. Em ji bona 5 rojan tên dersa didin. Û vedigerin. Û vedigerin. Doktor ez ê pirsê siyasî bêguman ji te bikim ji ber ku tu li zanîngehê mamosteyê zanistên siyasî çend sal in li Polandayê? 39 sal. Dawiya 86 1986 ez çûm Polonya ji bo xwendinê û el wir mam. El wir mam. Û tu piştî çend salan vegereyî Kurdistanê? Piştî 35 sala, 37 sala. Piştî 37 sala ez vegeriyam Kurdistanê. Pêşî em ji muxeberatê Sûrî tirsiyan vegerin. Piştî ki nîzam jî çû eman jî tune bû, aramî jî tune bû. Ji xwe wextê ji mentiqa Kurdistan derket em car dî em venedgeriyan. Kengî diçî Rojava? Sibe. Sibe. Sibe diçî? Belê. Bixêr biçî Kurdistanê. Piştî 37 salan ne? Belê. 37 salan tiyarî Kurdistanê. Ez par jî çûm. Par jî ez carekê baş. Doktor ez werim ser niha em çim gotûbêj dikin ku ev demeke Kurd bo yekê re mijûrin şandeke yekgirtî ava bikin ew şanda Kurdî biçe Şamê li gel danûs yanî li gel hikûmeta Sûrî dest bi danûstandinan bike. Ev şand şanda ku wê were avakirin divê li biçe li Şamê daxwaza çi bike doktor? Divê daxwaza kêmanî autonomiyê bikin. Ez dibêjim autonomî misteheqê yanî vî tiştî bixwazin. Tiştê hatibû serê Kurda wextê dema nîzama Be'es bû ez dibêjim pir yanî Kurda tade dît. Û li gor raya min gerek Kurd heqê xwe bixwazin bi rengekî wilo wadih wek dibêje. Konkretî bixwazin. Vekirî bixwazin. Ne bimînin ka Tirkî çi dixwaze, ka ew dewletê dînê Erebî çi dixwazin. Na, em çi dixwazin. Ji ber ev heqê me ye û ne heqê wan ayê. Ez wilo texmîn dikim. Û divê şanda Kurdî yek bin. Yek deng, Yek şand çênabe Kurdin herin Kurdin nerin Kurdin vê îşê me jê tune çênabe wilo divê yek bin. Wextek yek bin ez bêjim heqê xwe konstitûsya enî enî ew duê distora Sûrî de wê bi kar wê bînin. Distûra ku hatiye avakirin çawa dibînî? Yani distûra ku hatiye nivîsandin. Distûrek dizanî elan destûr jê re dibêjin. Distora evaya a mueqetê lê bes mero hinekî ne wiqasî Amîntiya me ro qasî nayê yanî gerek gi navê wan eqeliyatanî ew gitê bigotina gerek bigotina Kurd jî henin. Yani ewa rast ew gi mueqete hum kamê binarin ev ev distora eva daimî gi çê bike constitution bêka wê navê Kurda hebe tê de zimanê Kurdî wê tê de hebe heqê Kurdayê tê de hebe rast Ewan distor ew bi xwe yanî hemû distor baş in. Lê bes muşkile yanî ew çi problem? Problem ino kes wê ew tiştê nîvisandî bi kar nayîn yanî. Distor heyî lê bes lê bes yanî me pêk nayîne. Ez dibêjim Sûrî ke dewlet nabe dewletek. Ev ev em xwe ev raya min şexsî ye. Wê dewlet ew ê bibe çar pênc dewlet. Ez texmîn dikim wextê Heqba Frensî git Sûrî de wextê kir pênc dewlet û şeş dewlet yanî pênc dewlet yanî ew tarîx ew em xwe ez gelekî ez baş dibînim ji bo Sûrî yanî meselen ew dewleta Sunne hebe a Elewiya hebe a Nava yek welatî de yek welatî de hikûmeta a sentral yanî a merkezî û her yek yanî yek delegasyonê xwe bişînin ji bona hundirê ji bona Şamê lê bes gerek yanî ew kêmanî Gi çar pênc ew gi dewlet hebin. Yana ticarî Sûrî nabî yek. Ez wilo dibînim. Ticarî Sûrî nabî yek. Yanî interesê wana naşibin hevdu. Her yek û tiştekî dixwaze. Ev dewleta eqeliyata yî. Yanî ticarî Sûrî nema bi ser xwe tê. Û tiştê gi baş jî hemû dewletê Ewropî jî li pişta Kurdan îro ro û li pişta hemû eqeliyatê gil Sûrî ne jî bes bêtir a Kurda digirin. Eger Kurd otonomî bixwazin doktor tu behsa otonomî dikî. Yanî bawer dikim aliyên siyasî jî li gor ku ez tê gihîştim yanî çavê wan otonomî ye bi kêmanî. Kêmanî. Lê Şam otonomî qebûl dike ji bo Kurdan. Mecbûrî zane. Eger gizor hebe li ser Şamê ti riya dil pêşa Şamê tune ye. Wextê zanibin ku welat ticarî nayê ser hevdû, mecbûr in. Wê çaxê autonomîk xweşik bidin Kurda, og bi Kurda rûnên, og hêviyê wek dibêje mimkun hêviyek me çêbibe gem heqê xwe bistîn. Yana ez dibêjim nîzama Be'es wek şoxlê nîzama Be'es nema vedigere Sûriyê. Ew zeman çû, ew zemanê hanê wextê çaxa bi navê Erûba giştik ibdarê zorê gitanî ser hevdû ew zeman çû. Ekonomiya Sûrî jî gelkî mirî ye. Zû zû Sûrî nayê ser xwe. Yani ne wek evan dewletê meselen ev ê nefta wê ne mesela wextê Iraqê ket êwana nefta wana hebû. Yanî zû hatin ew gibûn dewlet û halê xwe xweş kirin. Lê bes ê Sûrî çî wana heye? Yani ew nefta Sûrî hindik e. Yani ew têra tişkî nake. Yani di wextê eyamê nîzam de 400 050 bermîl her rojê difirotin wilo digotin. Lê bes aneka piştî ew bîrana giş xera bûnin yani ez dibêjim benî belkî ginagê aneka 70 80 hezar ew bermîl her rojê gidarxin. 85% petrola Sûriyê ji xwe li Rojavayê Rojavayê Kurdistanê û li منطقة Dêrazorê. منطقة Dêrazorê rast e. Tiştekî din meselen Ewropî doktor te 39 sal 40 sal li Polanda li Ewropa dimînî Ewropî wê piştgiriya wê daxwaza Kurdan ya otonomiyê bikin? Ez wilo texmîn dikim. Navê Kurda li Ewropa gelekî, Kurd gelekî bi nav û deng in. Gelekî dengê Kurda heye, gelekî Ewropî ji Kurda xweş in. Ticarî Kurd Kurd xerabiyê nakin di welatê Ewropî de. Terorîzmê Kurd hînakê ticarî xwe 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 neteqandinin li dewletê Ewropî. Ji ber wilo wextê tê nav wextê tên ser Kurda yani şahnazî heye wilo ji bo Kurda, ihtiram heye ji bo Kurda, ê qedrê Kurda digirin, piştgiriya Kurda dikin, xaseten Fransa. Konkret Fransa gelekî pişta eqeliyata digire. Yani em dinarin Fransa yani yani serok Nêçîrvan Barzanî dirwê dike pêşwaziyek yani şoxlê reîsa ew ya seroka jêr digirin. Yani evaya dibêj me re ew delîlek û qîmetê Kurda heye li Ewropa. Amerîka jî di wextê Trump de amintî hinekî tune lê bes ez dibêjim li pişta me yê İsraîl. Yani heger İsraîl gelekî li pişta Kurdayê. Ez dibêjim bi gotin û praktîk her duk lê bes bêtir praktîk ji dêvla gotin. Ez dibêjim ew gidaxtê gil ser Amerîka dikin ge Amerîka cêşa xwe nekişîne ge artêşa xwe nekişîne ji منطقة a Rojava. Pirs wê yekê heye ku Amerîkî beşekî ji hêza xwe ji Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bikişîne? Belkî beşekî bikişînin lê bes hetanî heqê Kurda heq nekin ew jê dernakevin İsraîl wilo dixwaze. Ji ber interes ji ber maslaha İsraîl heye di vî tiştî de ku Kurd bigin heqê xwe li Sûriyê. Yani naxwazin ku Sûriye xurt wek şoxlê berê çê bibe. Doktor min werim ser tiştekî din hejmara nüfusa we li Polanda çi qas e nüfusa Kurdan? Rastî kes nizane lê bes li gor em akademisyon ê em vî tiştê hane em li ser disekinin Kurd ew dibeşin. Kurdê pêşî ê hatine ê salê 50 de 1950 de hatine ji bo xwendinê û xwendevanin giştik. Giştik jî ixtisasê yani ixtisasê ev gelekî bilindin ew gibanare kesê entelijensin yani. û Kurdin jî ê vê dawiyê hatinin. Ê şoxlê hatinin ev şoxlê businessê ev ê biçûkin ê şoxlê kebabanin ê şoxlê dûneranin. Restorant û gastronomî. Belê gastronomî lê bes gastronomî hinek jê ji wana henin jî bi rengekî gelekî fire kar dikin yani difiroşin Ewropa tev dî yani ji van businessmenê gelekî mezin in. Ez dibêjim hejmara Kurdan nagê 700 800 nefer. Ji her çar parçeyên Kurdistan. Pirrê wana ji Kurdê Sûrî Anaka Kurdê Tirkî bêtir tên ji Kurdistana Tirkî Kurdê Iraqê jî hinek henin. Lê bes pirrê wana ji Kurdê Sûrî nin ji ber berê ê mumessilê Kurda li Polonya ji Kurdê Sûrî bû Doktor Husên Cima pismamên bû. Wî ne ew Kurdê Iraqê û Kurdê Sûrî wê çaxê ew ewî zemanî dibirin ji bo xwendinê. Bi xêra wî ne her salê dihatin ji bo xwendinê 30 40 Kurd ew saydelînin yani di hospîtalat kar dikin. Bi rastî yanî em wek dibêj em ji wilo ji van diaspora ev ê wilo întelîjens in wê dekê yanî gelekî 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 baş e her serkeftî bin hûn cejnê netewî mesela weke Newrozê pîroz dikin li wê derê? Belê nê bes carna jê berê tiştin çê dibûn îsal me çêkir bi rengekî fire û me komelak jî me ava kir komela a Rojava ji bona alîkariyê bibê ji bo Kurdê Rojava pera din hevdû ji bona zarokê şehîda ji bona malbatê şehîda em ji wan re pera dişînin û bi rastî jî Kurdê me texsîr nakin yanî giştik pera didin. Doktor li Rojava tê serdana zanîngehên Rojavayê Kurdistanê bikî? Ez hêvîdar im. Belê, belê. Gelekî spas mala te ava mîvanê Zor zor spas. Profesor Doktor Fuad Cuma mamosteyê zanîngehê ku ji Polanda hatiye mîvanê me bûyî. Mala te ava. Mala te jî ava.